Zatir em jî hev meha Azarê bi meha berxwedanê tê naskirin, bi meha tekoşînê. Lê li kêlekê wê jî meha komkujiya jî heye. Di wateyê di vê mehê de em hemû şehîdên Tevgera Azadê bîr tînin û şehîdên Kurd û Kurdistanê ber ku hev mehe rojekê niyê di dîroka gelê Kurd de li hemberî zilmê, li hemberî dagirkeriyê tim û tim kar kirî, xebat kirî. Em wek bavkî hevala, wek bavikî kenibê kedekî xwe bide di hundirî şoreşê de. Zatir ez bavkî keçikê me, ew keçikê me tevî vê partiyê bûye. Destpêkê şoreşê Rojava, ber ku me dî xeterî ser Rojava hebî. Hew xeterî xwestin careke din bi çi rengê êriş ser gelê Kurd, tamarê gelê Kurd ji erdê rakin. Me jî xwest em û zarokê xwe bi tevî xwedî li vê têkoşînê derkevin, xwedî li vê tevgerê derkevin, xwedî kenibin ji pêşerojê re ji gelê Kurd re em tişkî bidin nivîsandin. Zatir di dîrokê mileta de tim û tim însanên hene pêşengiyê dikin. Kesayetên azad, însanên feylesof, pêxember derketin, uleme derketin, însanên hukimdar derketin, însanên zanist derketin. Vê însana li pêşê mileta tim û tim xwe kirin ronahî. Û bi taybet însanên şoreşger jî derketin. Hew însanê şoreşger, hew însanê partîzan, Ge ê kênîbana di tekoşîna xwe de pêşengî çêkirina, li ser wê pêşengiyê kênibina hêdê di cîkî ji mirovê çêkin. Lê em jî wek gelê Kurd, bi rastî gelê Kurd gelê tewrî di vê mentiqê de li şûn çanda xwe, zimanê xwe, hebîna xwe mabî. Lê dijminê me jî ti carî ser me rehmet nekir. Tim û tim bi êrîşê xwe ser vê gelî vê gela tineyê kir. Demê tu dibînê zilmetîk tê çêkirin, êrîşek ser gelkî tê çêkirin, di vir de însanên qehreman derdikevin. Hew însanê qehreman derketina wê însana di hundirê vê welatî de netîceyê zilm û zorê dijmin ser vê welatî bê, ber ku netîceyê wê însanê qehreman derketin. Bi taybet li axa Mezopotamya di dîroka Tirkiye û Kurdistanê de însankê pêşeng derketin di demê qirnê bîstem de. Ê mîna Mahîran, mîna Denîzan, Mîna Îbrahîman, wana kêrîbana hew însanên şorişgerî Tirk, kêrîbana mora xwe li dîrokê xistana ji bo hebîna gelê Kurd û gelê Tirk kêrîba pêşengî bikin. Zatir berdarkirina rêça wan Tevgera Azadê bî, grûpa me yî destpêkê mînê hevalê Mezlûm, hevalê Xeyrî, hevalê Elî, hevalê Mihemed, Rêber Apo, vana kêrîbana hew grûpa çûk, hew têkoşîna ber xwe bidana û kênê xwe bigirin astakê. Em jî wek dayikek gerîla em vê roj vê mehê mehakî pîroz e. Mehakî bi wate ye. Ez dayika heval Viyan im, Viyan Soran. Em jî wek dayikekê yanî bi rastî me re ciyê ku rêzê ye, ciyê ku serbilindiyê ye. Demê me re dibîne wek dayikekê yanî para me jî di vê jiyanê de heye. Dayikekê ku dest bi destê xwe zarokê xwe bibe tevlî şoreşekê jî bike. Ciyê ku demek wextêk ez zarokê min hat dinyayê yanê navê Viyan min lê kir, navê malê jî Viyan e. Şopa min xwest di wê de biçînim navê Viyanê çi bû? Viyanê çi tekoşîn kir? Berxwedaniyê ku Viyanê kiriye. Dema şoreşa Rojava jî dest pê kir yanê dîreken ciyê xwe di şoreşê de girt. Qerara tevlêbûnê jî da 2002 dibû. Yanê wê çaxna yanê bi rastî ciyekî moralê bû. Yanê demê hat got anê ez ê qerarê tevlêbûnê bidim. Min got temam pirsgirêk nîne. Ez û bavê wê vava me çû diyarî Qerargehê kir. Keça min gerêla ye. Navê keça min Leyla Qasim e. Ser navê Leyla Qasim e. Piştî derbazî çiya dibe navê xwe dike Biharîn Efrîn. Zati keça min biçûk bî, temenekî çûk bî, mal vekirî bî, nav hevala de radibî rûdinişt, pir pê tesîr bî. Silev digot ez kê bixwînim, piştî xwendinê jî, piştî serok hat girtin jî kitab çekirin got nem ez bixwînim, ez derim çiya û ha gihişt hedefê xwe, ez jî pê serbilind im, ez kêfxweş im. Piştî qehreman piştî heftê qehremantê yanî orta em jî bi xwe de hesin orta nema em xew kin nema em rûnin em jî rabin ser xwe em serê xwe ji kesê re natewînin ne ji piştî mezlûm o piştî egît o piştî her tiştekî çê dibê em jî orta em radibin ser xwe em ne ji kesî ditirsin û keç û xortê xwe jî em ê bi hezara bi rê kin em ne pûşman in li eno welat çiqa keç û xort şîrîn e welat jê şîrîn tine welat tine bê mero tine ye.